Belê yadê min hinkî werin behsa zaroktiya te bikin û cejn di dema we de dema tu zarok we çawa cejn pêşwazî dikir dema we helbet ne wek dema me ye niha ye we wê demê we çi li xwe dikir we çawa dikir we çawa haziriyê xwe dikin em dixwazin hinkî behsa zaroktiya xwe bike ji me re. Bi Xwedê roja eyda ji xwe may Remezanê gotî hemdullah bi xêr û xweşî çû û bi selametî çû û ser eydê me yî berê û niha ferqî bi rastî heye. Rastî eydê em zaro jî bûn bes me ciya xwe dî ciya me çilo dikir. Ciya me gotî radibû mesela bi xwarina eydê ve sibeha wê rabe xwarina xwe eydê çêke wê birxwe ji xwe berê birinc nebûn. Birxul çê dikirin goştê xwe çê dikir û û goş tirşka xwe çê dikir û sibeha radibû vêje naylona xwe nîvê xeynî datanî xwarina xwe giş wilo bi rêzê dikir û wilo dinixumand. Digote çê mêvanê werê meselen rûnê bixwe. Ew xwarin raxistî bû. A xwarina xwe nedarî. Ê me min ciya xwe wilo dît. Xwarina xwe wilo datanî û xwarina xwe dinixumand cî de. Çi misilman kî werê bihate ê dixwar ji xwe ê dixwar ê nedixwar dîsê dinixumand li wir hilnedanî heta eydê xelas dibûn û zarokê me yê eydê ji xwe zarok digeriyan. Kêfa wan dihat û dejna xwe pîroz dikirin û çekê xwe dikirîn. Û ca me kulîçê eydê zimzanê berê. Ew kulîçe we li ku çê dikirin yadê? Tey beriya li gunda bû berê ew firne ma firne tune bûn. Firne tune bûn. Ca me bi tenûrê çê dikir. Cana tê bîra min yanî du tenûr sê tenûr ca me nan wî kulîçe çê dikirin. Kulîçê xwe hazir dikir yanî Gotî kêf xwe hin şekerê xwe diwezahan ji zaroka re, hin dihat bi mala xwe ve, hin dihat bi zarokê xwe ve girêdayî bû. Yanî ev haziriyê me pir hebû bi rastî ji niha xweştir bû. Bi rastî bi qedr û qîmet bûn, marîfetî tê hebû. Ê niha em çilo dikin bi rastî gihî me no bêje yanî em îro xwarina mala xwe tenê çêdikin. Em nadeynin ke em mesela mêvan werin rûnê bixwin. Rastî ke va yanî. Em xwana xwe yê malê çê dikin. Bes em şekerê xwe yê heydê disî dozihînin. Em şekerê xwe yê malê tînin. Meselen misilmankî werê derbas dikin di hewşê. Erê me heta yên bi heta em berê ji hewka camê gotî derê me hewte û perçe vekirîne.